83,000 taksî li Herêma Kurdistanê hene, 16,500 li parêzgeha Duhok. Wezareta Navxwe ya Herêma Kurdistanê biryarê daye ku hêzên ewlehî û polîs û pêşmerge û mamosta nabî taksiyan pajon. Wa ev biryare di meha sê de dê kevîte karî. Li dîf biryara Wezareta Navxwe ava hatiye bijandin li seranserê Herêma Kurdistanê ku wek Rêveberiya Tirşa Parêzgeha Duhokê planeke stratejî me dariştiye ji bo yekê tuxîbdanek hebit bo van taksiya bike li ser cada hatina çûneke li parêzgeha Duhokê 16,502 otomobîlên taksî ne. Ji wan rênmayê ew e nabit hîç awayekê polîs, hêzên îmnahiyê, hêzên asayîş, dîsanî hatina çûnê, polîsên gumrika her hêzeka çekdar hebîtin yan çi hêzên pêşmergê bin yan hêzên navxwe bin ji ev rûyê ve otomobîla taksiyê bajon. Şofêrên taksiyan bi taybet yên pêşmerge dilgiraniya xwe beramber vê biryara hikûmetê diyar dikin. Xwedê ziyan wek ez pêşmerge ziyaneka gelek me ketî. Yani serhan berî nûke sada hevdan nûke çi hefteya jî naçetin. Wekî dê ratib jeke tadilatekê xizba ratibî bila ev qirare derê xizba. Yani ça yani ez berî nûke min 650 û tiştek me wergirtin nûke kirîne 550. Yani Xwedê qebîl naketin. Kirêdar, pêşmerge birîndar di çawa taksiyê jê wergirin. Bila hikûmet qirarek daba ewil car tadîlakê xizba ratibî, ratibê muwezifî çêkirba, paşkeft nemaban ev qirare derê xistî. نوکه تاکسی منی کریسی دفتری کو 35 ورقه نوکه از بم سی کی سی کاتی خاره دفتر کیت کت یا ناو 35 ورقه بس از خسارت بم مبدین کری مبدین کری مجبورم از جیانا خو پیو بم ماگا جیان سر نه بم چه پاس چه بکم. Xudanê pîşangehên firotina taksiyan dibêjin zerarmendên here mezin emîn çunke hejmareka mezina taksiyan îro ke di nav pîşangehê me de heye. Berî bi govê taksînan yeke 170 ورقه بید bi govê hatiye 140. و یا خسارتی عالم سرعه ما خرید خسارت بو نه امتنه بس یا خدان معرض ام پدری خرید ضررین و بری بگو به برار دای نه نزا چه بيجم باش باشه خراب نظام بس تشتكي بنا والله نه باشه بری بگو به شرطه بیتن خدان دوم بیتن حتی ساعت 3 3 و نیوش سیاره راستیای بو بگو به که جاد نه شرعی ما جد شرعی دانای ما دکیت آنده چیتن. Bi cêbecêkirina biryarê tenê dê 52,000 taksî li Herêma Kurdistanê bû karî mînin. Selam Balayî Dengê Amerîka, Duhok.